Wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li destpêkê wehî bû têtin şikefta Hîrayê, wextê Cibrîl tête def û dibêjtê îqra wehî bû têtin û gelek tirsîtin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û tête mal. Bêjte Xedîceyê Xwedê jê razî bîtin min nixêve zemmîlûnî zemmîlûnî min nixêve wekî tayekê têtê û sermayê ji tirsa dayê lezîtin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Piştî ku tête ser hişê xwe piçek tirsa wî tête xwarê sohbeta xwe bo Xedîceyê Xwedê jê razî bîtin vedgêrîtin sehkene şarezaiya Xedîceyê ça hindek emelê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dikete delîl ser hindê ku Rabbil Alemîn pêxemberî şermizar naketin. Ayşe Xedîceyê Xwedê jê razî bîtin gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Wallahi la yukhzîke Allahu ebeda. Sînd xotin wallahi Rabbil Alemîn te şermizar naketin ebeden. Ji ber çi hindek sîfetê pêxemberî dikete delîl ser axifna xwe Xedîca Xwedê jê razî bîtin bijîtin inneke letasilu rahim. Yekê sîfetê pêxemberî ew bû sallallahu aleyhi ve sellem sêla rehmê digehand. Sêla rehmê bes ew nîne tu seredana mirovê xwe bikey yan telefonekê bû bikey nexêr. Ji ber ji vê çendê berfirehtir e kelîma sêla rehmê. Xasaten ew e tu biçî mihtaciyê di mirovê xwe biqetînî. Waye dê seredana wî key, bes di vê seredanê de dê zanî ka çi mihtacî heye vê di mihtaciya mirovê xwe yê nêzîk biqetînî eva he sêla rehmê te cêbecê kir. Eva sîfetê pêxemberî bû sallallahu aleyhi ve sellem ve tasduqul hedîs sîfetekî dî gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tu kesekê rastbêjî. Tu kesekî me'rûfî pindê ku tu rastiya dibêjî es-sadiqul emîn ku li def kafira jî û bêbewera jî eve leqebî pêxemberî bû sallallahu aleyhi ve sellem mirovekî rastî bêj bû ve tehmilul kelle û her wesa tu xwe li wan kesa dikeye xudan evê zeîf û bêçare û bê xudan evê kes nebîtin xwe lê bikete xudan û muhtac ku te pêxemberî tu xwe lê dikeye xudan van kesê te. Eva sîfetê pêxemberî bû sallallahu aleyhi ve sellem. Di xizmeta xelkekî de bû berî bîte pêxember û berî wehî bû bêtin. Van sîfetê te yê bi navdar bû pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ve teqrî dayfe her wesa gotê tu gelek qedrê mêvana digirî gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ve her wesa sîfetekê dî û dîmahêkê gotê ve tuînu ala newaibil heq. Her wesa gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Tu berev wan kesa ve çî evê belayek, misîbetek serî hatî, mihtaciyek hey tu mihtaciyê wan bû diqetînî. Ev kesêt ku daxwaza harîkariyê ji te dikin ser heqiyê bîtin, tu vê heqiya he harîkariya wan dikey. Eve sifetê pêxemberî bûn sallallahu aleyhi ve sellem. Eve muallimê beşeriyetê bû ku eve henîşa me beşera day, me evê li piştî pêxemberî hatî sallallahu aleyhi ve sellem. Bi xwe vî kesê heb keyne qudwe.